بله تماشاوان هجا هلبجارتنین ترکیه هر وها برنامه اتفاقا کدو آزادی سروک پارتیا کمونیست کردستانی سینان چفتیورک میوانی منه جدیار بکری بشتاریت که سلاف بوتک که سینان که سینان نها هلبجارتنین ترکیه دو اتفاقین مازن اتفاقا جمهور اتفاقا ملت لی هر وها اتفاقا کدو آزادی بان دورا اتفاقا کدو آزادی دوی هلبجارتنی ده چی ده؟ که Cemal denk şu tıkanı dibare biki. که سینان دو اتفاقین مازن ترکیه اتفاقا جمهور اتفاقا ملت لی هر وها اتفاقا کدو آزادی بان دورا اتفاقا کدو آزادی دوان هلبجارتنان ده چی ده؟ Spas dikim. Slava rız ji hemû guhdarê me re. Sedî de îro em tiştekî bihîstin ki Partiya Demokratîk Kurdistan û Partiya Yekîtiya Niştiman Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê dicivin îro. Ew gaveke giring e wek du pêşniyarê me hene li cewher de partiya re. Em hêvî dikin û pêşniyar dikin ki gava yekem hêzê peşmerge ji bo her du partiya de bên rizgar kirin û wek em bên mûçe û daraya em bên ya hikûmeta Herêmê Kurdistan ev jî bin her du bandora partiya de bên rizgar kirin ew gaveke gelek giring e piskirekê dûn her du partiyê me navbera xwe de di zemîna siyasetê de çareser dikin. Hilbijartin em ketin merhala hilbijartinê berê sê mehûr nîvan li Tirkiye û Kurdistan evê hilbijartin pêk vere. Ew hilbijartina ji bo îtifaqa cumhur, ji bo îtifaqa millet û her zêde ji bo komara Tirkiye giring e. Tê zanî ki sedsaliya damezrandina komara Tirkiyeyê ji bo vê hilbijartinê giring dibûne komar wek em bên nîşanê xwe xetê xwe sor dine ser partiyê sistemê ki ew ne di hilbijartin de vana pêk bînin. Duhêlê de hilbijartin giring e. Ya her ginik ji bo îtifaqa cumhur em bizanin ki ew hilbijartina giring e. Çima giring e? Lêberê eger îtifaqa cumhur di vê hilbijartinê de bi ser nekeve sistema serokatî evê tê kere. Vay baş dizanin. û ya du emîn eger îtifaqa cumhur bi ser nekeve wek em bên ew îtifaqa cumhur ew ê bela bûye. Li vê sedemê serokê AKP û MHP vê hilbijartinê giring dihûnin hebûn û nebûna xwe li ser vê îtifaqa li ser vê hilbijartinê pêk tînin. Ji bo îtifaqa milletî giring e. Em dizanin ki îtifaqa millet eger di vê hilbijartinê de bi ser nekevin ew masaya şeş xolî ew ê bela bûye. Ew îhtimaleke mezin e. Ji bo vê giraniya xwedine ser hilbijartina 2023-yan û lê belê daxwazê li gelê Kurd dikin ki car di piştgiriyê bidin evan lê li ser du aliyan îtifaqa millet naxwaze wek em bênzin muhalefeteka bi kûr û fere pêk bîne. Yek ji Kurdan re dibêje wek mîna 2019 digotin barê demokrasiyê giraniya demokrasiyê wek em bên derd û kulê demokrasiyê bira ser milletê Kurd be li ser siyasetê Kurd be lêberê nîmeta wî bira fayda wî ji me re be. 2019 de vir gotin dixwazin îsal zî ya 2020 car di vir dibêjin bi eşkere nabêjin ama helbesta wan ev e çima ev e lêberê heta îro qet ji HDP re ji siyaseta Kurd re qet tiştek negotin ji îtifaqa ked û azadî re qet tiştek negotin bi eşkere ew tê wanê ki car di dixwazin wek em bên mil li gelê Kurd bisînin jêberê bira gelê Kurd ji vê demokrasî feyda nebûne. Divê sekna kekê Sînan divê sekna itifaqa ked û azadiyê çi be? Li gor vê formülasyona ku te pêşkêş Niha ez bi navê îtifaqa ked û azadî naxwazim biaxivim. Em di nav îtifaqa ked û azadî de ninin. Yani ew ked û azadî ka helbesta wan çi ye, çi ne dikin, çi nakin
kanat me ev buha berha bersif bedin û bersif didin zaten her roj ê baştir bûye. Nirxandina te çi ye kekê Sinan yani ger tifaka cumhur sekneke wisa diyar dike. Tifaka millet seknekî wisa diyar dike. Tifaka ked û azadiye helbestekî çawa werbigire. Yani wekî nirxandin ger tujmire dîtina xwe bêj. Yani nirîna Partiya Komünîsta Kurdistan eve divê hilbijartina 2023 da siyaseta Kurd HDP û hemû partiyê Kurda ew nazî vek mîna partiyê sîstema em bên Tirkiye xetê xwe sor diyar bikin. Ya yekem eve ku 2023 da em bi îtifaqa yekem têkevin hilbijartinê an partiyê me cuda têkevin hilbijartinê. Bira armanca wan yek me bêj em bêjin ki li Kurdistanê bira hêzê vekin aparatê siyasî ê komarê em kêm bikin. Yani bijartin bira di navbera partiyê Kurdan da ve ne di navbera partiyê Tirkiye û Kurdan da be. Ya du emîn bira tişekî derxin holê em gişî em bi yekem têkevin, bi îtifaqê têkevin hilbijartinê an em cuda têkevin. Em car dê bêjin ki wek em hebûna milletê Kurd di destûra bingehî da jî bigire. Em baga îtifaqa ked û azadî dikin. Em din 2023 giring e herî zide ji bo karkera giring e, ji bo gelê bin dest biring e, ji bo milletê Kurd giring e. Ji bo wê helbesta xwe li hember daxwazê gelê Kurd bi eşkere diyar bikin. Hûn wek em bên mahfê şarenesiyê dixwazin ya naxwazin. Hûn wek gelê Kurd nixwaze nikaniye nefes bigire. Bûk asimilasyon li ser ziqaqa li ser gelê Kurd kêm bûye nawe helbesta veçiye herî zêde vî diyar bikin. Kekê Sinan niha li Bakurê Kurdistanê niha çendîn kampanyayê ku ji bo zimanê Kurdî tê birêvebirin hene. Her wiha naskirina nasnameya Kurdî di destûrî de mafên Kurd, mafên girêdayî nasnameya Kurdî. Yani Kurd dikarin van daxwazên xwe di siyaseta Tirkiyeyê de îro bînin rojevê û ji bo naskirina van mafan xwe bisepin. Tu çawa dibîn? Ew mijareke giring e îro li ziqaxê Kurdistana Bakur û ber de ziqaqa di hundirê mala gelê me de zimanê Tirkî dibe zimanê sereke. Mixabin li her şerpaşeyê Kurdistan bişaftin yani asimilasyon her zêde li Kurdistana Bakur û Kur û Fere berdewam dike. Sedema çiye çinine ev tişkîdine zaten platforma zimanê Kurd dixwaze ser vê konferansekê pêk bîne. Yani çima li her şerparça da her zêde li Kurdistana Bakur îro vek em bişaftin asimilasyon berdewam dike. Li ser vê em dixwazin konferansekê pêk bînin. O em divên wek îsal herî zêde partiyê me rêxistinê me wek em bên ziman giraniya xwe bidin ser zimanê Kurdî bi partiyê siyasî Tirkiye re, sîstema Tirkiye re bên qebûl kirin. Yani heger em biranin, heger hezar salên hûn dibên ki em birayê hevdinin, kerem ki werin di destûra bingehî da bira hebûna milletê Kurd û mafê Kurd bê qebûl kirin. Eger hûn vê qebûl nekin, ew gotina we hûn siva derkevin kolana bêjin ki em birayê hevê 100,000 salînin ew gotina we boş e, val e, ew bi gelê Kurd qet wayî qebûl nake. Ji bo wê di vê hilbijartinê de em herî giring yek hebûna milletê Kurd destûra bingehê de bê qebûl kirin, di bişaftin asimilasyon li ser zimanê gelê Kurd rave sisî vêya giring hemû partiyê me em bana wana dikin xetê xwe sor wek em bên aparatê siyasî ya komerê li Kurdistanê dengdarê wan kêm bû ve li ser vê stratejiya xwe pêk bînin. Spasiyatet kim Kekê Sinan Çiftîrek Serokê Partiya Komünîsta Kurdistanê ji Diyarbekirê mêvanê min.